Li vê derê li Hewlêrê alîkariyeke mezin ji bo Efrîn û Cindirêsê tê komkirin ji cihê komkirina alîkariyan hevkara min Helepçe Sadûn wê li gel min be. Helepçe li wê derê çi alîkarî tê komkirin? Xelk telefonî me dike ji me dipirsin. Ji bo tiştên ku ji Efrîn û Cindirêsê re bişînin dibê divê bigihînin ku derê, li ku derê kom bikin, biçin ku derê wê alîkariyê pêşkêş bikin û tu niha li ku yî Helepçe? Belê êvar baş dil bixwîn dil bixwîn yanî ji roja yekem ve hikûmeta Herêma Kurdistanê dest bi kempîneke komkirin û şandina alîkariyan bo hemû wan deverên ku erdhej lê çêbî çi li Rojavayê Kurdistanê bê çi li Bakur bê çi li Sûriyê bê her wiha çi li Tirkiyê bê. Ev cihê em niha lê ji bo ku em bersiva xelkê jî bidin ka alîkariya bişînin kwîdê herin kwîdekê ku bikaribin wan alîkariyan bişînin. Ev cihê niha ez lê li pêşiya Parka Şaneder e li Hewlêrê. Her kesek bixwaze alîkariya bişînê dikarê seredana vê bike. Xîvetek hatiye danan ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve li vê dê ve alîkarî tên komkirin. Dil bixwîn em bizanibin corê wan alîkariyan çi ne. Yekem pare ne. Her kesek bixwaze pareyan bişîne ve sindoqek li vê rê heye. Pareyan didin wan her wiha li vê dekê psoleyek jî heye navê wan reqema wan tê nivîsandin ka çend pare jî dane. Li vê dekê ev psole tê dan bo wî kesî kewate bi rêya pareyan dikarin. Her wiha dil bixwîn bi rêya kelûpelan jî yanî xelk dikarin kelûpelan jî rêkin. Ev tiştê em niha li pişt min dibînin tiştekî ciwan li vê dekê heye. Dil bixwîn ev hemî Em bêjin genc xêrxwaz in ya xwebexş in bibûre. Xwebexş in hatine vê dekê ji roja yekem ve alîkariyan alîkariya em bêjin Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ji bo komkirina van alîkariyan. Ev alîkarî çi ne? Li vê dekê alîkarî li vî alî dil bixwîn betanî ne, doşek in, balgî ne. Her kesek bixwaze dikare betanî, doşek, balgî bikire û bîne vê dekê radestî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bike di nava vê xîvetê de. Her wiha li aliyê dîtir em bêjin madeyên xwarinê ne. Xelk dikarin werin madeyên xwarinê hemû cûrên madeyên xwarinê dikarin rêkin. Makaron heye li vê dekê, şîr e, em bêjin ava bacana ye, birinc e, zeyt e, her tişt bixwazî dikarê wê dekê werê û radestî wan bike. Her wiha hifadê zaroka hene, dil bixwîn em dikarin bijîn. Ha derman jî, belê derman jî dikare bişîne. Yanî dil bixwîn heta xelkê li vê dekê kifin jî rê kirine ji bo ku em bêjin ew kese bikaribin qurbaniyên xwe yê ku jiyana xwe di erdhejê de ji dest dayî em bêjin bi kifnan bipêçin û wan bi xakê bispêrin. Zanyariyên bêhtir li ser vê kampînê niha Rêvebera Bersivdana Qeyrana li Parêzgeha Hewlêrê Sirwa Resûl digel me de ye. Sirwa Xan. Eger tu fermo kê bêhtir ji me re behsa vê kampînekê heta kengî wîne berdewam bikin, heta niha we çend şandine bo wan deveran? Bi xêr bin. Teban ewro rojî heştemî ragihandinî kempeynî hawkariyekane li parêzgay Hewlêr. Wek birêztan debînin birêçî yekcar zor li hawkariyەکان کۆکراوەتەوە کە زۆری لە کۆگای سەرەکیە لەوێ ڕێک دەخرێت و ڕۆژانە ئێمە تڕێلەکانمان دەردەچن و هاوکارییەکان دەگەیەنن. سبەی دواڕۆژی کۆکردنەوەی هاوکارییەکانە بە فەرمی. سبەی تاوەکو ئێوارە بەردەوام دەبین و دواتر بە ناردنی ئەو کەلوپەلانەوە خەریک دەبین. باشە سروە خان ئەگەر ئەم بەحسە ڕۆژاڤای کوردستان تایبەت عەفرین تا ئێستا حکوومەتی هەرێمی کوردستان چ ناردووە بۆ وان دەڤەران و ئەو کەلوپەلەن چ پێک تێن؟ بەڵێ هەر وەک بەڕێزتان ئاگادارن کە لە یەکەم ڕۆژی ڕوودانی ئەو کارەساتە دڵتەزێنە ڕاستەوخۆ تیمەکانی حکومەتی هەرێمی کوردستان بە تیمە فریاگوزارییەکان، بە تیمە تەندروستییەکان، تیمەکانی دەزگای خێرخوازی بارزانی، لقی سووری عێراقی، لقی هەرێمی کوردستان گەیشتنە شوێنی ڕووداوەکان. بەڵام بەداخەوە بەربەستێکی یەکجار زۆر هەبوو بۆ ڕۆژئاوای کوردستان، بە خۆشحاڵییەوە کە دەزگای خێرخوازی بارزانی توانی یەکەم تیمی هاوکاری بگەیەنێتە ئەوێ و ئێستا تیمە تەندروستییەکانیش لەوێن. تاوەکو ئێستا 35 ترێلە هاوکاری گەیەندراوەتە عەفرین لە ڕێگەی دەزگای خێرخوازی بارزانی و نزیکەی 10 ترێلەش لە هاوکارییەکانی حکومەتی هەرێمی پارێزگای هەولێر ڕەوانەی ئەوێ کراوە. باشە گەلەک سپاس بۆ ڤان زانیاریان دل بخوین. Dilbixwîn ev in dawî zanyarî ser vê kampînê kewate sibe heta demjimêr dehê êvarê ev kampîna ku ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve tê rawestandin her kesek bixwazê heta sibe dehê êvarê werê alîkariyan bişîne dikare werê pêşiya Parka Şaneder û wan alîkariyan bişîne. Helebçe Se'dûn ji cihê komkirina alîkariyan ji bo Efrîn û Cindirêsê li gel min bûy gelekî spas.